سەرۆکی ئەمریکا دانالد ترامپ دێ چارشەمێ بشەف گۆتارێکی بۆ گەلی ئەمریکای دەربارەی شەڕی ئیرانی پێشکەش بکە دەمەکەیدا کۆ کاربدەستێن ئەمریکایی دەبێژن ئۆپاراسیۆنên dijî rejîma Tehranê nêzîkî xeta dawî dibin. Berdevka Koşka Spî Caroline Levitt got ku Serok Trump dê serwextkirineke girîng li ser şerê Îranê pêşkêş bike ku biryara demjimêr nehê êvarî bi dema Washingtona paytext dest pê bike. Karbidestên rêveberiya Trump dibêjin ku artêşa Amerîkayê armancên xwe yên leşkerî li Îranê pêk tîne di nav de jî wêrankirina hêzên deryayî û asmaniyên Îranê û ji navbirina şiyan û kargehên çêkirin û avêtina mûşekên rejîma terorîst. Li aliyekî din Serok Trump ragihand ku rejîma Îranê daxwaza agirbestê kiriye û got ku ew ê ev yekwere nirxandin tenê piştî vekirina tengava Hormuzê. Trump li ser platforma Truth Social got ku serokê rejîma nû ya Îranê ku jiyên berî xwe kêmtir radîkal û jîrtir e daxwaza agirbestekê ji Amerîkayê kiriye. Serokê Amerîkayî got ku dema ku tengava Hormuzê ew azad û ewle be ew ê ev daxwaz li ber çava weregirtin. Rojnamevaneke Amerîkî roja sêşemê li Bexdayê hat revandin û du karbidestên polîsan dibêjin ku ew niha lê digerin. Shelley Kittelsen ji mêj ve wekû rojnamevan li hejmareka welatên Rojhilata Navîn kar kiriye. Wezareta Hinduriya Iraqê piştrast kiriye ku rojnamevaneke li Iraqê hatiye girtin lê nasnameya wê diyar nekir. Cîgirê Wezîrê Derveyê Amerîka bû kar û barên giştî Dylan Johnson got ku wezaret derbarê revandina rojnamevana Amerîkî agahdar e. Johnson got ku wan berê ev rojnamevan derbarê gefeyên li dijî wê agahdar kiribû. Wî got destê kesekî girêdayî mîlîşyaya Ketayeb Hezbollah ya ser bi Îranê ve di vê revandinê de heye û desaletdarên Iraqî ew girtine. Wezareta Derve bang li welatiyên Amerîkî dike ku serdana Iraqê nekin ji ber ku ew di dema şerê li dijî Îranê de bûye cihekî neewle. Ajansa Valahiya Amerîka NASA amadekariyên dawî dike da ku asmangêran îro çarşemê ji bo cara yekê piştî zêdetirî 5 salan bişîne ser heyvê. Sê asmangêrên Amerîkayî û yekî Kanadayî wê bi keştiya asmanî di geşteke dehrojî de biçin li derdora heyvê bigerin û vegerin Amerîkayê. Keştiya asmanî çarşemê êvarî dê ji navenda Kennedy ya Valahiyê li wilayeta Florîda derkeve. Karbidestên NASA dibêjin ku keş û hewa xweş e û ew geşbînin ku plana geşta Valahiya Asmanî bi serkeftin dest pê bike.